Xwedê em li wextê çûyn hindek dewar meş navê wan minteqa min biçekê ji bîr kirî li vê zomê em çûyn me îna Elî Xinisî gote me here evan bibe û bibine dane leqê û here mal. Yanî ewana dizanî ku enfal e û ya nexweş e û revîn e û tiştê wisan e. Bes hawilatiya feqîra nidizanî tiştê wisan. Ewana digot em dê dîfaê kîn û şerî kîn. Em jî rabîn hatîn ew 14 dewarê wana me înan ji wê zomê me înane lijnê, lijnê jî me gotê hûn dê ve bine leqê got bila em dê îne leqê de xizmeta miletê xwe kîn yanî dilsoz bîn xwe tavête yanî şoreşê di jiyana xwe de. Wextê hatîn gotî em dê çîn em rabîn şikeft ewî dê li geliyê sêdera bi ser dikevîn bo deriyê bîhê. Li deriyê bîhê bilindahiya wî rîtahiyeka heyî. Hindek helan û melanê teyn bê ser û ber in. Li wêrê teyare derketin. Wextê teyare derketin rastî tirs bû me çîbî. 14 dewariyê wan û sê jî yê me ev e 17. Nêzîka em 17 18 zelama û li wêrê li gel wêrê hema me ku teyare havête me. Teyare tiştekî ji bin zikî derket. Yanî wextê ji bin zikî derketî me ser û ser serê xwe me çi tijî nebî mimkîn e dibe hema eke serê xwe wisa mirivî kiribe bin bera ve tiştê wisa leşê mirivî hemî ji derve bî. E babo ev e nepeqî nepeqî ez jî bilind bîm wila derketim babo ev e nepeqî diyar e çirî derket. Hingê wextê qumbere tavetin li dev me li xîz bîn remil bîn tavetin nedipeqî min jî got diyar e ev e napeqitin. Bi ca wextê em derketîn bilind bîm bere xwe de dê kêleka spî mijeka spî guleka spî ya mezin bî ya veday. Min jî gotê hilo hilo bi xwe de xwe êkî ji we tiştek lê nehatiye hema lûnda biçîn. Min jî negotê kê bîyo ye da netirsin da bo nexweş nebitin. Bi cam rabîn me rêka xwe girt li deriyê bihê wextê çit rêkeke hosa berwar çitin hosa berwar pê rêkê da çitin. Û avek jî pê ewî dê da tat rêkeka berwarî bê av tat. Yanî ewil car bî heç ku dîmenekî ewil car bî mirov bînit gelek cihekî xweş bî. Ew av li ber da çû. Wextê em wê ewî dê da jor da çûyn. Bêhneka gelek xweş hate me. Bêhneka gelek xweş hate me. Wekî bêhna sêva ev sêvê bên û xweş bi tam ew hate me. Me jî dikêşa. Me digot yara ev bêhneka gelek wisa xweş ji vî cewî tê ji vî cihî tê. Em çîne binê gelî êkê tê jor da tê dan te xwe. Wellahî got ne mirov hêla ne mirîşk hêla ne heywan hêlan got kêmiyayî hovit. Yanî ev mirove wisa hatiye dike min gotê xwe li dey neke da evê dî netirsin. Em li berahiya wan çû. Li ber aya wana çûm cendî serê min lê bîye şe çûme dikanê min gotî ka xalo çi hebik hene. Hebik gote me evê tey min her du pakîtê wî kirîn hema bixwe min her du kirîn. Evê dî hatin gel panê nebîn vica em li gelek da pêk ve çûn serê wan jî êşan bi wan jî nexweş bî êciz bîn wextê em çûn ber tavê em mirtah bîn. Li ber sîberê bêna me nexweş dibî vica êvarî me gotê wene rêkê nîşa me bidin manê we gotê em rêk aîdê me em dê nîşa we dîn. Tiştê wisa nehatin. Em ew hevrikî li serê çûn me got babû nîşe we nedin. Em çûn me întîsal bi çeta kir û gelek de axiftîn û li ser gelo em serketîn. Li wêrê me întîsal vêca heta bizivrîn bêyîn her çardeyê zivrîn û rêga xwe girtî çûn. Em hatîm şer. Yanî me exsamê tivenga lê kêşa me gotî dê werin. Yê xayîn dê nîşe we dim. Bare min ewil got ew e neyên herin eyalê xwe xilas kin. Hîviya me ew e, rica me ew e eyalê xwe xilas kin. Ev ya ji xwe ye boş e. Boş e. Em rabîn ew 14 dewar me birin vîca piştîngê serê wan hindî lê bê êşa. Ez rabîn vîca hemî aş dibîn. Her yekî du hebik me danê, sê hebik me danê û min gelek heş jê dikir jî. Zêde zêde jî min heş jê dikir. Ji dil sotina xwe min şerê wan kir. Yanî min diviya nehatibane. Min diviya çû min hewana eyalê xwe. Min diviya eyalê xwe xilas kiriba. Em çîn bo leqê wextê em çîne leqê bi zêy ve jê le çîn çîne leqê leqa xwe rixalî kes lê ne. Hêr ve wê ve tên û çîn bere xwe nê kuneke li wêrê pas şaraza min di leqê de. Betaniyeka pê de berda û hinda rejê dana wêrê pîremêrkekî bê serûber yê vêrê da û xwe ev leqe ka ev golayê ji vêrê çû nemayîne li vêrê. Kî ve çûyîne gotê çûyîne pişt vêrê ba wî îdadî çi lê bikîn got hema bavê ne wêrê herin. Xwedê hema her 14 dewar havit ne wêrê û çû panê em jî twastîn me jî xwe bi xwe jî nerakin fîşek yaş me ve hema ka wisa kêmiyaya havitî vica me bazînê me nan xwar got ku ronanî nexwin kêmiyaya lê de kêmiya vica em çûn me nanê xwe dikiret evî diyê de di avê de me tîna dixwar. Vêca birs, nexweş, vêca bêhna me teng dibî, vêca ave bidifinin me da tat. Panî ew nizba kêmiyayê ji me girt, ew bên me hilkêşa. Yanî geleka nexweş bî, dîmenekî gelek nexweş bî. Vêca em hatîn şwêrê bo êk malê û nav berwariya em bîne xwarê. Em şwêrê panê xilas, me dana wêrê em hatîn tevana eyalê xwe û mala xwe. Vêca em hatîn bo nav berwariya, bo nav berwariya nyasin milet e, baş e filan gund filan kes got wela şivêdiyê derbaz bîn bes Eyalê wan yê dî pazê wan yê li banka. Bi ca şirêka xwe me girt em çûne banka. Êkî dibênê pismamê Weysî li wêrê li ber pazî mabî û Hemze mabî û. Menaf mabî û Seyîd Adil mabî û Mahirê birayê min mabî û em çûn ez û Îkram bîn, Îkram jî em gelek bîn pêşmerge di gelê de. Carek em em çîn bo wacibî yanî wacibî em bêjîn wacibên me gelek cara wisa ferqê diketê. Heçku da bêjî an 10 rojeka dê li mal bî 20 20 roja li wacibî bî an 20 roja dê li mal bî 10 roja yê wacibî vêca me li navbeyna xwe de çê dikir yanî li lijnê de tiştê wisa. Vêca em jî gelek hêlayîne li îcazê me got na wela em dê çîne wacibî. Em dê rabin çîne wacibî. Em rabin çûyîne wacibî me jî ne şarazayîne em çiya de rastî ewil carin tiştê çiya û befrê û şarazayî û tiştê wisa me nebî. Pîremêrek feqîrî em çûn tajî ku şewa di nav hikmetê de min çûn me silav dikirî û me gelek heyfa xwe me tîna û zadê me dida me û qedrê me digirt û me rêka xwe digirt got mamo bizivirin neçin befr hatî nixte ye sarma ye ne ku hîn dibîn ne asê. Me jî got ne em ne em cihêlî ne me em ne pênî ne em dê çîn. Bira em jî li şari'ê derbas bûn li gelî çûn hindek befra hey kêm e hey. Em ser ketîne gelî û vica be gelî dar rêkê dibênê geliyê cem û geliyekî mirov bêt yê kurt e bes ney kurt e yê dirêj e piya yê dirêj e. Befra hatî e li pişta tajîka şewa. Befra hatî vica befreka stîra hatî em çûn li wêrê Em heta gehiştine milê, yanî em nizanîn çi bî saet 12 û çi bî saet êk û çi bî du. Em welê hatîn bêzar bîn ji xwe bê hêvî bîn. Êdî befreka stîr bî û nexweş bî gelek. Min jî gote hevalê xwe heker em neçîne di vê şorkê de û em biçîne xwarê li van mila em neşên biçîn befreka mezin e dê xendiqîn. Me xwe berda şorkê de çûn vê cal hinde erda Wextê em çûn coyê de, em di hilweşayîne di gerê de ger bî. Yanî ser socorê me de bin kevşên me de avêt avêt diçû. Hema em av û av û av û av çûyn. Vêca em ne sekinîn jî me digot heke em sekinîn jî dê me sar bitin, em neşên herekê bikîn dê dê kevîn em neşên. Em hosayê çûyn ya Rabbî tu harî kar bî. Pa em fîşeka jî bavên ha yekê tewara me bê kes tewara me nayê deng naçe tê befrê ye. Me got Xwedê fîşekê dixwe jî em em nahavên em nasekinîn heta Xwedê delîlekî bo me danit. Biram birê jor da qederekê çûyîne xwarê. Kolekê çêkirî yê axê, pencerkeka tê de danayî. Yanî lempa xwe kirî tê de hingê gaz jî bi zehmet bîn heta gazê peyda dikin bi xwe çiraka hildikin û lempê hildikin tiştê wisa. Çirakê kêm kirî. Yanî asina her du rexê çirakî nav zawiya wî wisa kêm kirî hema netemritin. Wisa pîçek em çûyn min got wela wiha ronahiye. Bab hêrve hatim qet ebî ho çûm ronahiye. Min jî gote hevalê xwe ew wiha ronahiye min gote Ekrem min gote wiha ronahiye got bi Xwedê tu yê dîn bî ez bim tu yê xewna dibînî. Ronahiya çi û vî gelî û vêrê ronahiye çi hene? Min got babo bi Xwedê wiha ronahiye. Em jî çîn bo çi koleke û ronahiye û em çi dergehê diqutîn dayê dayê hîndê mêvana Xwedan ke got bay dawo mêvan mêvanê di Xwedê ne. Wey hûn ser serê min û bavê min hatin ser serê me hatin. Nizama Rabbil Alemînî bo me wisa çêkir em birîne vêrê. Feqîrê rabî pîrejineka îxtiyar bî belkî emrê wê îhtimale 60 saliyê derbas bibit di tîngê de. Belkî derbas dijî bit hiş şêstê de derbas bit. Ew zalamê wî jî pîremêr e îxtiyar e gelek. Rabî vê capanê em derxede em şil bîn herîş me qemîs kek û şelwalek bûyîna. Me kirine ber xwe û sopeyîna hil kir gelek xweş hil kir. Cilkên me jî paqij kirin li avê dan înan dane newêrê û sope germ kir. Sopa germ kir panî heta cilkên me çêkirin û dirust kir vêca da saveta zadî. Çawa agir xweş bî vêca çavên min çûne xewê û çavên min jî venebîn. Hendî hatine min çavên min ji xewê venebîn. Wastiya bîn. Got Dawid hêlo zadî bi xwe hevalê min yê mezin bî şivanî kirî teaba dîtî rezalet ew neket wisa wekî min. Hendî hate min min got bes ji min vebin ez binivim. Rabî destê xwe îna dana bin serê min got Dawid xwedê hingê tu dinivî heta tu zadî dixwî. Destê xwe dana ser destê min û dana ser pariyê Hê kerrîn bî bo me çi kir wekê vêga li bîra min û dewisand got em dê dawe bixwe. Dê ala ba dawe pariyekî dowa bixwe paşî binive. Evê jinkê heta vê gavê jî dîmenê wê li ber çavêd min û heta vê gavê jî ez gelek ca dua bo dikim û hemî gava jî ez dibêjim ya Rabbî Xwedê cihê wê bikite cinnet û ew bî niyet şoreş kirîn, ew bî niyet çirayê şoreşê hildikirin, ew bî niyet milet pêş tê xistin. Min daîmî dît ew ji me meztir, min daîmî dît ew ji me şoreşgêtir. Yanî Şoreş ew e ya wan kirî ne me kiriye. Xiyanet kir heker belkî got biyê jî bila xilas bibin bila biçin xwe pişt rê bêxin ne got biyê yê di vêrê serkirdê di vêrê Enfalê gotê em dê şerê kîn em dê bergîriyê kîn me miletekî bîr û bawerê hey em dê şerê hikûmeta Iraqê kîn. Şerê hikûmeta Iraqê kîn tu dê çawa şerê hikûmeta Iraqê kî? Vêca wextê ewî quweta xwe îna û debabêt xwe tînan û teyarêt xwe tînan û hema cêş her çend rexa îna êk çengêt alemê şikestin, emelêt alemê şikandin. Tiştek nema pişê şerî biket. Hinde erda jî wextê dest pê kirî qefsat kir bi teyarê kêmya tavêt. Wextê kêmya tavêt xelk bê emel bîn. Mena ez şerî bikim li vêrê dê kêmyayê li me dê dê me kuşê. Tama şer jî nehate kirin. Yanî wekî tîk û ber kevra, wekî ez dibêjim te deriyê bîhê ev em bi xwe dîtî, wekî eva şiwermê lê pê da li wêrê lê da tiştê wisa. Ev tişt erdê tosa kêmya lê didan, vêca deng vedan tiştê tosa. Alemê ebed emel nema wî şerî. Mesûla bi xwe digot, evan bi xwe wextê li evîdiyê me gotî, çûn geliyê Bazo Bêlîzana li wêrê yê di lijnê, gotî herin Xwe teslîmî Iraqê bikin. Tiştek nîne. Hûn şeba Iraqê ne çi nîne. Yanî ew xelek li wêrê muhasire kir negotê werin kevne rêkê dê biçîn. Hema kî ma kîm çû. Manî hemî birin her kuştin. Kî ma kî çû. Heta li wêrê Rêvî Kilorî gote min Seyid birayê xwe wana ji dîf me veneke mam kî ve çûn dîf me ve bîn. Xwedê wekîle me hosa bi vê fikrê em mayne bi dîf ve û em hosa çûyîn manê bi rêka girtî û rê em ne şarazayne û hec ku tu di kîrê rabî û biçî û em rabîn baz û bêlîza ra baz û bêlîzana ra em hatîn çûyne xwankê di xwankê ra em çûyîn bo evê diyê kolaneka hey qumriyê em ketîne di bin wêrê de di wê qesîsê ra em derbas bîn em li qumriyê bi ser ketîn û li wêrê çûyîn bo Aroşê. Li wê minteqe, li wê minteqe em çûyn. Heta li wê minteqe vî de em çûyn bêzar dibîn, em devî hosa bi sanahî dibêjîn. Bes evet bêzarî û qafîla gelek mirov û gelek biçin û heta cêşê hingê me bi xwe dît, seyarêt xwe temrandin, çi miderre, çi debabe temrandin û paş ve çûn û layêt xwe wî dî kirin. Me berêt arpîça, tivenga, pêşmergeyê danê heta hemî derbas bîn çûn. Ewan jî şer nekir, wan jî teqe nekir, hemî derbas bîn ew çûn û Li kolana Qumrî em ser ketîn bêhna xwe me vekir ewî dî kir. Seyîd Naîf Xwedê jê razî vica çû li wêkî van dê vica hindiyê bêzar bîn bi wastayîn. Em xwe jî gelek qonaxa me ya dûr bî em ji Şêxan nêtatîn bo Leqê û ji Leqê nav a Lijna Amêdiyê û Lijna Amêdiyê banka û em hatîne wêrê vica em bêzar bibîn hema êdî me xwe nedigirt tiştê wisa gelek bêzar bibîn wastayîn. Min jî gotî ka hilon min yê me min gotî xalo êkî digotî Azad Xwedê jê razî bit Don çêdikiribî û hevîr dikire nav de dikire sawikê donî. Min gotî ka evan dê çawa çêkin? Got hema her du şiwe êkî bibin. Min sêr rakirin, min gotî ev e boyê me. Herêkî qedek min davê, min got herê ku pên li piya de heta rabîn. Ne ku tu bêjî hema rihet. Herê ku pêna hêl heta rabibin. Min gotî hilûn rabin cêşê hatî da da biçîn. Seyîd Nayîf wextê min dît. Wela Seyîd Nayîf hate xwarê gotî hilûn, hilûn ev e cêşê hatî nêzîkî me bî da biçîn. Vêca bira em ketîne ya batanê teq û req û ding û hing û dan renî kir heta em ser ketîn çûn. Vêca li vêrê em çûn bo rasta Aroşê. Vêca me gelek dîmenê di nexweşî di wêrê de di rêkê de dîtin. Yanî me tiştek dît bo hindî em birsî bibîn bêzar bibîn me xwe tavêt em çûynê da berexenî em çûn sindoqeka li wêrê barek bî bacang bîn. Me bacang xwarin em pitir xav bîn. Vêca em li vêrê çûyn pas navê wan dira nizanim. Em bi vê rêkê ve jêle li çûyn. Qederekî olam berexedayê menceleka mezin ya li ser kuçkekî û axlewîka dest da û kevçikî re dixutin. Wela ma jî rast çû min gotê kandekî bû min kê bide min got xwedê tu naxwî. Ema ewa dest da hin dîya sal min got tu naxwî. Here mirîşkê diqelandî bû diqelandîn. Eve cemaetên me yê şû'ya bîn. Hizba şû'î bî. Hin dîya sal min got dine min neda. Wela min axlewîk kêşa. Evê kêşa min got xwedê an tu min dikujî an ez ez dibim. Wela axlewîk min ji dest xwe ve îna. Kevçik jî min gotî ka kevçikî bide. Min kevçik hosa havit. Wela min dest havitê kevçikek xwar. Yê me jî herê ku min kevçikek kire devî. Kevçikê dimayî careke dê zivrî min xware ve. Yanî hin bî herîş me kevçikek. Em hatîm ser ketîn vêca em çûyn vê givandê em ser ketîne. Rasta Aroşê wan e. Em berê vebîn. Kanyek ya li wêrê xelkê çûye temînatê û xir tiştê xwe hêlayê çûy. Em çûyn wekî çîroka de heke dibêjin ka te çi teama divêt te çi zad divêt ka te çawa divêt. Em çûyn çi tiştê te viyayê hey. Vêca pa çend roj em ê di birsî bîn û bêzar bîn û ketîn. Bawer ke ji Xwedê me sacorê xwe vekirin ji pişta xwe û em rabîn vêca me hemî tişt xwarin. Me wisa pîva Xwedê yekê le bi hostekê dirist qayîş vebî. Min qayîş vekir. Vêca em şêrê wê vetir çûyn gote me tivengê xwe pa danin heta hîn tên me me jî dane me got babo ma dê çawa danîn ba dê wexte em zivirîne ve. Got me gote we reqemê te we ne nivîsîn navê me ne got kavîn reqemê te navê te da nivîsîn. Ev wisa me çekê xwe dane û em çûyn vêca ketîne Zulma Tirka de û nexweşiya Tirka de. Min ev ev ya gulê bî, ez dibêjim ewî heqekî miletekî dixwest. Ewî dizanî heqekî dê bi dest xwe veyînitin. Ewî heqekî durist nîzam ewî daxwaz hebî. Ne wekî ev ê dîbîn yê dixapandin û hîle bîn. Ez vê hizrê dikim. Ez jî geştime wê hizrê. Manî ew bî Mam Celalî wextê Rebul Alemînî welê kirî wextê Pêxemberê Xwedê selawet Xwedê ser bit ewê Ayşeyê xordan kirî salekê wî di ber re kirî dî wî di ber re kir. Mam Celalî vêca gotiye ev ez wisan e jiyana dinya wisan e. Vêca Mam Celalî jî hema efiya Iraqê hemî da gotî bes Sedamî têne. Manî hema te dît hema wisa çêbî. Rebul Alemînî welê kir birîn dana û piştîngê Rebul Alemînî wisa dana Mam Celal hintiyê dilovan bî hintiyê dilovan bî yanî bo tewqî jî nekir bo mirina wî. Tewqî nekir bo mirina wî. Ev e însanetî ye. Ev e camêrî ye. Yanî tu vê însanetiyê wisa bibînî. Xwedê Mam Celalî ez wisa hizir dikim di serê xwe de, Mam Celal gel hemî kesa bî. Yanî her boçûna xwe tu çi bêjî ew boçûna te ye. Mam Celal vê reftarê jî êciz nedibî. Mam Celal yanî şidandin ser xelkî nebî yan ser axiftinekê, sera qesekê, sera mişkîlekê. Mam Celal mirovekî asayî bî, rihsivik bî. Mam Celal wisa ez hizir dikim. Mam Celal yanî yanî gelek bî hema hindî tu bêjî hind bî. Yanî heker emrê mirovî bête dabeşkirin, mirov da emrê xwe nîv bi nîv kir belkî da bo wî di terxan kir dite Mam Celalî. Gêt wekî Mam Celalî nav me de bûne, da jiyan ne bi vî rengî bî, da bi rengekê dî bit mirov hizir dikitin. Wextê em şaroşê înan em înayne vê Silopiyayê. Li Silopiyayê jî bo tedariyê îna bîn me teslîmî Iraqê bikin û rezaletê bidine me. Ew kempa 12 13 hezar însan tê de ferdekî şekrê tîna dikire di hanotê de. Heta hindek pîvaz tînan û temate danan vêca heta pismamekî me li wêrê 15 dizanî dibêjit 15 15 ew pênc bî vêca da çite ber wê dabit 15 15 em 15 ne vêca av dayê ma av min gotê ema xudanê 15 15 em avê bixwe bîne bike evê xwe ma çiye avê dide te niş avê zêdetir nîne na nebî bixwin tiştê tu nebîn yanî rezaleteka gelek nexweş bî li vêrê bes wet kir da bin Piştî hingî ev dîmenê hind nexweş dana ber çavê me, me got babo em dê ji vîrê çîn bo Îranê rêkê dine me. Got bila. Rabîn em birîn li wêrê ku teslîm nekir dergehî de. Em birîn havêtîne Geverê di Geverê re terabî çiyayê re biçîn. Ê çiya re jî qebîl nekir Îranê em em wisa biçîn. Qebîl nekir em zivirandî înînayne di goleka hey dibênê li Geverê Geverê pê hiltirê. Em havêtîne wêrê di nav mara de. Hemî mar bîn. Yanî ew marê tewîdî yê di mar avî gelek hebîn. Yanî bê cihê dest nivêjê bî, bê tiştek bîn, nexweşiyeka nexweşî bî, êkê li wêrê digotê Şabedîn yê polîsa bî, bes Rebbê te dizanit wî wî çend rezalet û çend nexweşî dane pêşmergehî, çend îza da pêşmergehî dana danan nexweşî îhana wan dikir zêde zêde. Li vêrê vêca ez ê bo te kurt bêjim dîmenekî wisa xweş me me hindî sar bî hindî ewî dî me digot em dê çîne nav vî miletî ev e doskî ne. Em çîne malekê gundekî ew gund derdikevit yê Şabedînî wan e. Em jî tewzî dibîn çîn me got baba herêk çîne vêrê em çîne malekê çîne malekê wila birayê wî ye û xwîşka wî ye me nizanî. Got heger hîn pêşmerge ne û hîn natirsin hîn dê rastî bêjin. Şabedînî çawa ne li gel we rast bêjin. Min got ma ne wisa ne got belê min got bi xwedê kes Şabedînî bênamîstir nîne. Şabedîn mirovekî bênamîs e saqit e çi nîne. Hema rast ew kiç hat dersoka me dana ser serê xwe û taswîrek li gel min girt. Got wila ez xwîşka wî me. Vêca em tirsa me got bi heqê xwedê ev vêca taswîr girt tiştê wisa girt. Ne ku dê bo me vêca nexweş kir me ditê di mişkilê bo me derê xitin. Got da bo ez bêjim Şabedîn gelekî zulm e. Got me giya durî, got em çûn me giya durî, got ev da firavînê înê bi rê ve da firavînê vekit, çi tiştê xweş da xutin û got da şifkekê, got da hilgirit û got da dan te me. Got da bêt ka şolê wekirî, ka tiştê wekirî. Got vêca rast e bi Xwedê wekîre te rast got û qedrê me jî gelek girt. Hindî siharî jî mane me ve, got we tiştek vê, daxwazek ve vê tewîdê me got ebed me çi nebe. Hal çi hal e, me sar e bes ji ber germê em ê çû ku me germ bibit em nivîn û em bê. Em vê şevê jî vêca wila hatîn. Vêca piştîngê rezaleta nexweş. Wextê befir çêkirî em hîna bo Mêrdînê. Bo Mêrdînê erdek bî, sarma bî, hema deşta germî bî hulî kir û çadir hema havê newêr got çadirê xwe bi xwe vedin. Vêca me çadirê xwe vedan hema li ser vê teratiyê, vê axê nivistîn û tiştê wisa. Wela başa kirî herêkê gulopek dayê bo çadira dayînan, kareb dana. Her ronahî. Piştî çendekê vêca minazime hatin ewî dî her pênc mirova doşekekê dayê. Her pênc mirova doşekek Hosa dayê hindeka heke bane heft ihtimale du doşekê danê tiştê hosa ma dê cihê kê kit yê kê nakit. Her yê ji xwe vê rezaleteka nexweş û nexweşî ne vêca pa jî me jî çi deng û bas nebîn ev kem pê dît berdan yên me net berdan vêca guhêr me jî li îzgehî bîn êxbara bîn ka çi li Iraqê hat ka çi li ewî dî hat me çi nidizanî ev televîzyone jî nebîn a me televîzyona bi xwe bikirîn me pare hebin jiyana mirovî xweş bit televîzyon jî rêk û tiştê wisa nedan hema tirka jî jiyana me sext dikir nexweş dikir da em bên Xwe teslîmî Iraqê bikin tiştê wisa. Belkî gelek cara îstixbarat tiştê wisa diketine di nav me de mişkîle bo çêdikirin. Xwedê rezaleteka gelek nexweş bî. Alemekê heta çadirê xwe dibirin bi xwe difirotin. Derman vêca ew jiyaneka ew jiyaneka gelek sixta nexweş bî. Derman wextê nan tate tewzî'kirin da nanî germ înin çêkin. Zibeyrî bi xwe digote min tu dest sivikî û tu zêde xeletiya nakî tiştê tu wisa gelek heş min dikir. Min nan gelek ca tewzî dikir tiştê tu wisa ez çûm vêca li vê kulekek bî nanî dikine mezelê û çûne ser hec ku evê malê 200 nan 300 nan da haveyne ber da çêkîn tiştê wisa. Em dibêjin tu wextekî da hec ku hate çêkirin min girtî êvarî da dest pêkê saet 5 û nîv an 6 û nîv an 7 û nîv hemî da zadê xwe xwend banî çadiren Di wextê xwe de da hemî xwin tiştê wisa ka Xwedê çi dikire qismen nanî û ew jehr kiribîne tê de hebik hebikê wana kiribîne tê de û havê dimîne firnê de şîn bibîn di nav wî nanî de şîn bibîn vêca heçiyê xwe ket heçiyê bêhn dikirê jî diket heçiyê bêhn dikire wê hebikê ew jî diket vêca mef'ûlê wê nema bî Bes Xwedayê te dizanê wê şevê çend tirs û çend nexweş û ji kêmyayê ya Saddamî xirabtir lê hat. Ji wê şevê yanî tirsa wê ji kêmya Saddamî xirabtir lê hat. Yanî wisa wextê jehr kirîn û karaseteka rastî gelek geleka nexweş bî, dîmenekê nexweş bî û hemî ma paşî Rebbil Alemînî şifa da û nemirin û mesela çi bî nemirin hebka xwe çê kiribî, kiribî tê de û havê dibîne di firnê de. Havit bîne di firnê de. Yanî agirî tesîr lê kiribî. Heker wekî dî kiriba tê de an kiriba av û şêlandba, e mef'ûlê wê yê kuştî hêlayê. Heker bênd kirê jî mirov jê diketin vê meselê de. Yanî dîmenekit gelek ne xweş bîn mirovî didîtin. An wextê yêkit mirine têla biçin çendekî dikê çûne ser ziyareta tiştê wisa. Dîmenit ne xweş bîn li ber çavê mirovî. Wextê li Kuwêtê dayî keyfa me gele hat me got em dê zivirîne welatê xwe. Aha hingê me got dewlet jî qebîl nakin wekî bi hizirêt xwe. Me got em dê zivirîne welatê xwe û dê welatê xwe bînine ve û vêca rastî em ji çiyayêt xwe û dolêt xwe û girêt xwe û miletê xwe gelek xerîb bibîn zêde zêde xerîbiyeka zêde li def me çê bibî. Ez noto êkê hatim dest bi şoreşê min kir. Careka dî me tifek rakir ez hatim ez hatime vê Cizîrê Cizîrê ez hatime mala Reîs Beledî. Em sê çar mirovek hatîne wêrê. Gote me dê çi kin? Me got em diçin şoreşê kîn, çîne welatê xwe ve careka dî. Em hêlayne li wêrê şeş heft roj e. Got hindek seyare yê bi rê dikevin yê tên Stenbolê tên. Yardima xelkê Iraqê edê bo çi tin? Dê li wêrê çi? Hîn dê van qemîsa êxin û hîn dê çine sîngê wan de hîn amil in dê çin. Dê bi vî rengî daxil bin. Em wisa hatîn, bi vê terîqê em hatîn. Camêrî gelek qedrê xwe digirt û gelek gelek qedrê me digirt. Yanî qedrekî zêde bû me digirt heta em hatî rêka xwe me girtî em hatîne ve. Vêca cara duê piştî bî 92 92 ez careka dî çawa zivirîm. Ez hat me vî derokî yê me bîn pêşmerge bîn panê. Ez hatim min gotê ez ê çime dîf malêt me re dê în mo dê êm. Dê malêt me ya birayê min e dê çim în mo êm. Got mişkîle bi xwe tirka qani'ke hema em dirustîn. Min jî gotê min xwe nêzîk kir ez çûm vêca meseh kirî min gotê were were bax bax balik bûk. Gotî erê wela bi vêca bi ezmanê xwe min ji bîr kirî Tirkiye li gel te axiftim. Min gotê baş e ez ê bi çi rêk çime Mêrdînê ez yê Mêrdînê me ez hatîme vêrê. Bi îşareta gote min here di erebanê de bes nebêje û çadirê bi ser xwe de bikêşe pêlava xwe jî verzeke çimkî eyne eyne war borde eyne war got qodîk ka li wêre he hey. Gotî ya li wêrê hey. Gotê here di bin çadirê ve û qemîsê xwe jî bêxe û yanî tu şofêr î. Vêca em vê terîqê rabîm hatim çûm. Ez çûm daxil bîm li wêrê wextê seknî ez hatime xwarê û hez hatime xwarê seyarê ya şan bi ez xudan im hema wextê min xwe havetî seyarê de û ez hatime xwarê û. Di nav wan re hatîm û çûm yaşan ve sayiqim. Hingê jî wisa nebîn ev kamîre ew tişt e. Min xwe bi dîwarê ewîdê de berda gumirkê de. Ez ketime nav pambî û nav pambî re ez çûm coweka mezin bî. Li cowa mezin melevaniya çûme rexê dîtirê. Ez çûme rexê dîtirê heta vêca piya çûm qederekê cilkên min ziha bîn. Seyarek hate lê siyarî min çûme Silopya. Li Silopya êkî min qedrê wî gelek girt bî xelkê Tirka bî. Hema min dît êkî xwe tim werkir havête min. Goro te xêr e li vêrê min gola ez ê hatîm dê çime Evîdiyê Mêrdînê. Gotem were. Ez ez kirime seyarê de birim metamê zad da min û qedrê min gelek girt camîrê qedrê xwe girt. Bir heqê pilêta min jî daya Evîdiyê gotem tu dê çî. Bira ez jî borîm çûm bû çime Qizil Depe saet duyî şevê. Saet duyî şevê Bênê dolmîş ev seyareka Landugros hat. Landugros hat min gotî kam kem gehîne kempê. Ku min bînte kempê gote min ez ê gele para ji testînîm bes pa vê dî jî çi min gotê bila ne mişkîle em para zêde danê. Seyara polîsa jî bû çi sifin dîf me ranayêtin. Wela gote min were were jor were. Got tu ji Iraqê tê. Min gotê ebed hayır direw ez ji Iraqê nayim. Got wallah wallah tu yê ji Iraqê tê. Min got ez ê şolî têm Diyarbekir. Got destê te wisa kire destên min destên min her yê rêncbera bîn vêrê jî min şol kirbî. Got wala rast e tu yê rêncbera bes ka Iraqê bêje çawa ne. Got bi Xwedê tu lê şeş dara xwî. Şeş dara tu lê xwî tu yê ji Iraqê hatî. Min û wî em mayîne bazarê ve min got ebed ne Iraq e şeş dar gelek in. Şeş dara me kirine çar dar. Min bazar kir min got bi Xwedê gelek in. Me dîsa şeş darê xwe min kirine sê dar. Min got bi Xwedê sê dar jî gelek in. Got babo du dara dê dan me te bi Xwedê xweş du dara sê dara mical kêmtir nîne. Min got bila. Min destê xwe vegirt bo vêca destê xwe rakir da danim min kêşa. Hin dît ha neşa dan te. Min got bi Xwedê ez ê dan me te dê zêde kim ha. Wela dana min got a dê rastê de bêna tilên me bêt. Min ev destek girt. Nexweş bî ca ew qamçiyê tan gelek nexweş bîn dana ew qamçiyê reş bîn. Wela êdî hin dî hat min gotê gelek tê şitin. Hêj nedana min destê xwe dikêşa min gotiye tê şitin. Got hema êkê dî û tu efî. Yanî şeş dara min kirine du dar û ez efî kirim got here bi Xwedê tu yê ji Iraqê tê. Got çinkî ew seyara tu pê hatî te heqê çar amilayê dayê heta tu hatiye vêrê. Got te heqê çar amila ew ne seyara feqîran e tu lê siyar bî. Ê min gotê ew da her çi te wêrê Mêrdînê got ne ne hewce tu bêjî. Erê wela. Ebed got ew seyara feqîranî ne tu lê siyar bî. Xwedê heker min zanîbaye perlemanê me dê hû bite û rêvebirina me dê hû bite. Bi çi renga min çi şoreşê pê neradibîm û çi renga jî beşdar nedibîm çi şoreşa da. Ev tişte heke hosa min wekî filmekî li ber çavê xwe dîtba ez jî ney memnûn im û ez memnûnî jî tê de nîne. Xwedê rexna min ew e, mirovê zana bikevne di vêrê de, mirovê xwendeva bikevne di vêrê de, ne hema mirovê hema bêjim ez û her ez. Ez û her ez çimkî yê wekî min kêr nayên bo aboriya xelkekî û bo zanîna pêşkeftina welata û bo tiştêt wisa. Yê wekî min wisa vê rîn nexwarê teqaet bin ev mirovêt kêrhatî, ev mirovêt zana, ev mirovêt fikra wan zêdetir ew kevne di van mesela de û vê meselê pêş bêxin û zanîna wextî de biçin. Çi tiştê wisa nekiriye. Hema ez nabînim hema çi hema we nabin alemê bigirin îdam bikin. Ev tişt e. Hindeka jî hindekê dikujin hema yê bêt hikmek hebet bo feqîrî hey. Yanî ne bo hemî kesê heye. Yanî qanîn ne ya hemî kesê ye. Yanî çawa neke vê gavê ev ser û samanê vî welatî hey û yê birî. Ihtimale deh dewleta ev ev ser û samane nîne. Wallah hinde borî, wallah hinde borî li pêş çavên min danan li Dêrebînê derbas kirîn. Wallah hindî vê mezelê ne. Baş e ev ser û samane çi lê têt? Ê baş e dê hema bila yek çirke hema saetekê bi tenê babo her bajêrekî bo wê bidin. Çi ku lê dikin evî ser û samanî? Babo heke bo dewleta jî bin bergîriyê pê jê bikin tiştê wisa bikin dinê jî. Ê babo bila hema êka biçîk hema li ser vî xelkî dabeş kin feqîr û jaran. Heta bermîla gazê çi tişt e qîmeta wê alemê sarma da neşêt xwe germ bikitin. Ma kareb çi tişt e? Kareb li ser hawelatî holê kiriye. Ma eve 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 welat bi rêve bidin, eve ne welat û rêvebirine. Eve eve ne hukimraniye hosa dikin. Eve eve yê alemê talan dikin ser van hala re tiştekî nadine xelkekî jî bacêt xelkî jî hinde giran kirîn hinde zêde kirîn. Felahê xwe demir kir bin ger kir. Êdî felahê xwe pêş bixe babo tu nediyê tiştî nedê bes şolî bo bibîne, şolî bo bike. Sedamî tişt nedayê bes wextê hêj bacang nederketî de bit bacanka te pendê dê kirim û ya derece yek pendê derece du pendê pendê. Wextê derket bire teswîqê selmit kir. Wextê selmit kir da bitê telektra xwe pê lê bine. Telektrê pê lê nabe sindoqê xwe bedagire ve û bîne. Ê baş e tu bo wenakî babo para nede xelkî şol bi xelkî bide kirin. Xelkî pêş bixe bi welatê xwe bi aborê xwe pêş bixe. Ma dê bo çi aborê te welatê te. Ji dewr û berê cîranê te bin. Hûn jî gelek gelek bi xêr hatin. Ser çava cihê cihê xweşhaliyê bî bo min rastî. Bîrhatinê di berê we înane bîra min rastî gelek bo min nexweş e. Îhtimale sibuheka dî jî yanî mirov aram nebit û rehet nebit wekî vê gavê. Çimkî ev tişte we we bo mirovî dîmenê di nexweş înane ber çavê di mirovî we mirovî dane hişyar kirin ve careka dî. Gelek bi xêr hatin ser çava bi xêr û xweşî bin înşellah.